سکای نیوزا بریتانی ویدیوین بلاوونا هێزên Rûsî girtin li herêma Voronezh ya nêzîkî sînorê Ukrayna. Mezintirîn daneheva hêzên Rûsya ji 2014 ve dema birina neyasayî ya nêvgireva Qurmiya Ukranî, hişdarî da serkirdeyên Kyiv û Rojava, di nav de jî Serokê Amerîka Joe Biden. The president voiced our concerns over the sudden Serok xemînmen derbarên lêdûrgefa ji nîşkave ya daneheva leşkeriya Rûsya û bilindbûna dijminahiyan li snorê Ukrayna. Wî bang li Rûsya kir ku gir jiyan kêm bike. Piştî kombûna bi hevbendên NATOyê re li Brukselê, Wezîrê Berevaniyê Lloyd Austin got wê Amerîka bi berdewamî piştgiriyê bo Ukrayna dabîn bike, da ku ew berevaniya serbixweyiya axa xwe bike û bang li Rûsyayê kir ku gurkirinên xwe rawestîne. Tîma Ewlekariya Nîştîmanî wê herdem hejmareke bijar pêşkêşî serok bike ku balê didin ser hemî hêmanên hêza nîştîmaniya ku li ber destê me ye. Dema em bijaran ji bo serok didin berçavan. Cudaxwazên alîgirên Rûsya û hêzên Ukraniyê ji 2014 ve li Rojhilatê Ukrayna şer dikine û di encamê de bêhtirî 14,000 kes hatine kuştin. Rûsya dibêje ew hêzên xwe dişîne sînorê xwe yê Rojava ji bo rahênanê wekû bersivdana gefên kiryarên NATOyê. Di nav bilindbûna girjiyan da Biden pêşniyara komcivînekê bi Vladimir Putin re di mehên bêde dike. Şarazayê Rûsiyê zanîngeha Catholic Michael Kimmage ji dengê Amerîka re got ku ev gaveke aqilmend e. Bû nîşandana pêgiriya Amerîka çareserî diyarkirina ku dê ji destdan nebin, yan Amerîka ji helwesta lawaz vê yekê nake. Lê di heman demê de amade ye ku biaxive û giftugûyê bike, ta asteka ku her du welat jî kar bin. Hejmarek qanûndenerên Amerîkî hişdarî dan ku Rûsya rengê xwe amade dike ji bo dagîrkirina Ukraynayê. Ez bawerim em li tiştên dî jî binêrîn, da ji Putin re zelal bigein ku em li dûrkiryarên wan bixemîn. Ji ber vê yekê, min pêşgiriya cizayan kiriye serbûriya gaziya Nord Stream 2 ku dê bandoreka xirab dan ser Ukrayna. Ez bawerim divêt em hewl bidin ku wê bi her awayekî bigirîn. Rexnegirên Nord Stream 2 dibêjin boriya gaza xwaristî ji Rûsya bo Almanyayê ku li ber bi dawîbûnê ye, ew projeyeke jeopolîtîk a Rûsya ye ku gefê dide ser ewlekariya wizaya Ukrayna û Ewropayê. Almanya wê boriyê wekû projeyeke bazirganî dibîne.